Çêrûka Bextiyar ez ê bi we bêjim. Xelîfê Bexdayê Xwedê Teala leh ewlad nedanê. Ewlad nedanê û aşê wi şûl nekiye. Yê Xelîfê Bexdayê. Afê de ser meîna wi frik nebiye, cihanî neyînane. Yanî ketiye kura qafa serê xwe dewêşey tê bûra defkê lê didet. Devkê lê didetin bişte dewêşê here malê bila keşkûla te dene te here bela xwe miweke û tikenoke yê wezîrê û bêjte ya padişah xwedê ji te razî belkî derdê te ew e derman dike tu bû çi bêjî here bila keşkûla te dene te here. Ê bêjte bêjte baş e baş e bêjte wela derdê min ew e xwedê teala zar nedane min. Maîna min jî frik nabit, aşê min jî şûl naket. Bêje cêba xwe de sêwekî detê xit, bêjtê qetekê tu bixwe, qetekê bile jinka te bixwe, tûkilê wî boje behespe û dendkê wî jî boje aşê xwe de, dê hemî jî faaliyet be. Yalnız bêje dê Xwedê evladekî dete te, e heta neyim te nûyê evladê xwe jî nedanî. Xatıra xwe jê dixwazin diçitin. Xatıra xwe jê dixwazin diçitin û ser rojan tê Xwedê Teala kurekî dete Xelîfê Bexdayê. Xelîfê Bexdayê jî bûra özel wextê gir dibû hev te 6-7 salî bûra ûdekê danit melayekî dante berê dibêje dersê deyê. Dünyayî, axretî çi şekla bi dersê deyê. Camê wî jî bûye ke ne camê kulekê nekî çi nebîni xane da. Çi nebînit û meloyê wî jî tembih kiye gotiye bû genci wextê nan biçit goştê hestik dê têya neçit. Hemû goştê nerme dê biçit. Rojekê xwe şaş diken goştekê hestik diçitin ê hestike çico nedîtiye genc Çon biye muam û dê doşt hepisçiyekî hestik bi dete be donê xwe wimile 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 bi hestike qesê bixwe sinêlemiş bi to çon doyî comê de tê comê de bê manî com tişkêt sîto ko towê tê te no û do û do nizon tê tow çiye sîto çiye xwe li gewiyo sîto kê didet. Wesa xwe gelê gewzegulûkê dike, xwe hêla reş dibit mînitin, Seydo yê tê kuro te xêr e mal xirab. Biştê Seydo wela hal meselê min ew e, mirofe hat dirêjê nexwenda bî, min neşêyoyê, min çirêka xwe xwedêkê hemû çû ez jê xilas bî. Biştê baş e, biştê kuroyî we heye, dinya heye, şev heye, roj heye, hemû bobê te te hêloyê te ha da, ez ê biçim bême bobê te, bilo te derêxe wê ca. Çi bêjte xelîfê Bexdayê bêjtê xelîfe xwedê kurê te êdî gey bûye, êdî xane da zapto û çinîne. Dê te ew wêje derêxê, bêje wela ez ê derêxim, ema min sûz derwêşê daye. Min gotiye derwêşê tu heta neyê ez ne wê û nadanim. Bêjtê Xweda mezin e, belkî derwêş hat. Bêje tu xelîfe û şehayanekê dane bi tûmê memleketê gazê dike li dehol û zirne û her saz kurê xwe dertêxite seydoyê wê kurê wê xwe tingirit. Biştê ewe ne wezîrê podşah ne, ewe podşah, ewe bavê te ye, ewe giregire ne, ewe mezin in. Her kesê gurê vê teîfê diket, bêhneyê dimînit, we têtin. Derwêşê wî têt. Tê selam aleykum, aleykum selam bijê te nowê lavu danan ye, bijê nexê. Bijê nowê û bextiyar. Bijî navê kurê te Bextiyar û qederekê min e bunda tu çitin Bextiyar gir dibi babagî dibitin. Şetketê êwarî wextê hemû milet bi hev ye mirofe zalamê têtin bi manî du tajiyê û hene tifek û milî ye hespê û siwar e hespê de nişî dibit bişte seydê xwe seyde biştê lebê bije bêje xelîfê Bexdayê Biro bûm hespekê û her du tajiyan tifekê kire yê me ronê çîran. Biştê bila, çi bişte xelîfê Bexdê, xelîfê Bexdê biştê boşe bi xelîfe ye. Biro keilekê dikiritin tifekê tajiyan detê diçit şer ronê çîran qederekê û her diçit û her têt rûyekê jûr do têtin û nêçîyekê xweş jî kiriye. Wextê nêçî kiye Tê te şet ketê hurmetekê. Yaşlî tê do ti çitin, ber hurmetê do ti çi, îwarekê xwe de tê, nêçîrekê xwe de tê, wêsê dodê bihere ew ê bi xwe pêje bi xwe. Wextê piçey dûr dibi bêjtê xwazi xêrê Xwedê re min zanîbû ti dawetkî yan ti bêdawetî. Bextiyar seh diket, hespê xwe digêre ziviritê. Bişê dodê te xêr e, wela hez bêdawet im. Min çi negotiye ku Xwedê dodê te te negotiye, te wekê gotiye ez zivirî me dê tu bû min bêjî. Bêjî wela layîq babetê te keça şêxê ereban Mehbîb Xanim e. Allah Allah, Şêxê Ereban kî derê ye, Mehbîb Xan kî derê ye, ez ê kîwe biçim dodê, kîwe bibînim, çon kim, biştê Xwedê hol mesele ew e, te tu wê here te tu wê neçe. Û qisa me bête ser qisa û Bextiyar, Bextiyar hate xanû kur û ne pîrê gotiye min Mehbîb Xan ma kişa Şêxê Ereban Qurezê re min biçe. Têta xanû bişte Seydoyê xwe bêje Seydo biştê lebê çi tiştên bî Seydoyê xwe noket. Bêje Seydo dayikekê û he gotiye min ez ê bişme pê bêje bo bîm bilo çi kiço şêxê erebon bû bixwazit. Kuro dot bê do bo bê te wê Bexdayê şêxê erebon bê binê dinyayê. Dê bo bê te kî dê bisit bo te xwazi bîne bêtin. Û bêşte bêşte berê bo bê xwe bêşte her bilo ma kî mêrekî jî hatiye delîqanliye bilo biçe bi xwe bîne. Bilo xwe çend zêr diwêt bilo xwe hingî biçit. Tabî xorceyê zêran tijî ke tojte piş xwe hedi qulî weliyê xwe tengê yallah diçit. Diçit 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 diçite şêxê ereban pis pisyar bêje şêxê ereban kîş kûniyê mezin e ew kûnê şêxê ereban e. Bêştê qulî welî, bêştê lebê, bêcamê biştem mola kî bijî, ez xulam biştem mola şêxê ereban. Ez biştem mola şêxê ereban, ez ê çengî ke şêxê ereban qele şêkem, kiço yan birewînim, yan zorê bînim, yan tişekem, ew usûla wê ew nîne. Bêjî tu hesp mirad hasil e, em ê hespê xwe serê û berde biçe. Çû bederê kî em misafirê wî ne. Bero çû ku çû derê pîrekê sekinî, got pîrê, got lebê. Gotin misafiran xweyî dike, got misafir ser serê min, ser çavê min. Xwedê ne çi heye bixwe, nede me misafiran. Bextiyar dest xwe ket cêba xwe, kulmeyê zêdeyê xist ket destê pîrê de. Got pîrê têra te heye, têra min jî heye, here. Tê wan xweyî dike, bêştê pîrê, bêştê lebê, bêştê pîrê hal, meselê min, Jinkekê wiha, dayikekê wiha gotiye min, ez seb xatira Mehbîb xanima kiço şêxê Ermiha me. Pîrê bêştê kurê min. Tu xêr bê ser çavê min bê. Ez serşûva Mehbîb xanimê me. Sibê roja wê ye ez ê beme pişta gundik kanî heye. Ez ê li wê mencela awê kel kem. Tu mêrekê ji hatî tu bi xwe were gel Mehbûb xanimê xeber de. Ez ê filan saetê biçim dê filan saetê ew jî kê dibe ez ê serî wê bişûm. Got bila sibê pîrê çû av germ kir îway kê gota Mehbûb xanimê got pirça xwe weke heta hindek qirşî mirşî wê dem bê. Yanî xwe dû dike ji Mehbûb xanimê dû dike wekî Bextiyar bê gel xeber detin. Bextiyar jê li têtin ser ketê Mehbûb xanimê keziyê xwe berdane tona kirasiye keziyê wê pirçe wê vücud wenda kiriye. Çi derê wê diyar naket. Têt li wê setkîn selam aleykum Mehbûb xanimê bîşte aleykum selam. Setkîn te no çi wê Mehbûb xanimê. Bêştite xêr vî min tasê av diwêt. Mehbûb xanim kirasê xwe wiha dete yek û toza xwe li awê dide ber setkinê min te no çû hoynê raketin. Te no çû Mehbûb xanim bêştê heke tu tihnî awa xwe xwe. Heke tu rêwî rê xwe here, heke tu aşiqî aşqîna xwe beyan ke. Bêştê wellahî ez aşiq im, aşiqê te me, ez kurê xelîfê Bexdayê me, ez Bexdayê seb xatira te ji hurmetekê dayîk û hebû min gotiye, ez sehwê gotinê hame. Bêştê wellahî ez destgîtiya pismamê xwe perê me. Pismamê min perê heye, ez destgîtiya wî me, belê yalanis. Em filan tarîhê em ê bêne pişt memleketê we zoma me li wê ye. Dê bi wê me bêne li wê zomê. Wextê hane zomê were li wê min xwest. Kuro biştê qulî welî xwedê hatine tu çi zînetê hatine. Belê hatine tê bişte seydê xwe bêje seyda biştê levê. Biştê şêxê ereban hatiye zoma me agahîla me dane. Bêje bo min bilo biçe kiçe û bûn bixwestin. Bêje hoy hoy. Seyda çi bêjte xelîfê Bexdayê bêjtê xelîfe kurê te dawa kiçika şêxê ereban diket. Şêxê ereban hatiye wê zoma te danin. Pişta çiyê zoma te danin. Radbe evî heyheta xwe gurê xwe diçit şêxê ereban evî dibê ka şêxê ereban tirane mirane ye abikê meyî yanî xelîfê Bexdayê daha îwetir e. Axirtir e, baştir e, camêtir e. Tu çi bibêjî tê kî çeke min qurbana we kî ye. Filan tarîhê wan bi xwe biherin. Û xelîfe di zivirit yê şiş şeytano bêjtê perê bêjtê lebê bêjî dezgî te dane kurê xelîfê Bexdayê got perê pûl ker. Rabî kete nav zomê nav û bê kene şeri gu rihspiyê bi hev bîn gu bû em hesal tane zoma şêxê ereb şê xelîfê Bexdayê mademekî wiha ye em êdî neyne zomê em ê biçin em çi biqata no dêx. Bêje di zewirin tên û beyrî jî derketiye nava rê û bo şêxê ereban ew û bo hatî yaylê her di lêy dikevin û sê Bob Egîdê pîrekê hene her sê Bob Egîdê pîrê şehîd dikin. Şehîd dikin şêxê ereban tê tişte memleketê xwe û serê te nû êşînim. Ew tê ten memleketê xwe têne li wê û Bextiyar ew piştî hingo de şêxê ereban tişte li wê ne şê bo xelîfê Bexdayê tişte ne şêxê ereban ne zûme ne yayle ne çi ne çi çûne. Tê tu bêşte melo bêşte kuro melo te êgû seyde ez çi bikem xelîfe hegû ne kurê te kurê te yû hekî ye min yû hegû diye te. Ji gû ku yê çi kurî çi wextê li wê berê mehbî xanimê buro çay qewe çêkiye kuçikî wê eviye çi pê xwe kuçikê de bêjî mehbî lê bûm ço çi kesê kaxezê derkewtin bêjî tu mîre cihadî pê min we. Tu çi dibêjin? Tê tên rê xwe diyê de te rê diçit. Diçit tişte li wê dîsa tişte xaniyê di hest vî bilo biçitin. Diçit tişte bedê ew hersê egîdê wê pîrê hatî şehîdkirin. Tişte bedê wê molê. Biştê tu pîrê misafiran xwe dike bêje ser seran ser çavan. Û cihê keilê kurê wê li wê bîne ser keilê wê cihê wan xaniyê wê ve bi ti turînin bêjtê Xwedê Teala mala kurê xelîfê Bexdayê xira ketin bî bayîsê her sê kurê min hane şehîdkirin dodê çi bîye çi nebî hal mesele û hew. Û seyê te nayêşînin sibê kurî radibit tişte lê wê şêxê Ereba bêjtê walla ez hatime Mehbîb xanimê bi xwe dixwazim. Bêjtê temam min kiçê xwe da te. Derdikewitim dîsa perê mûz diket. Bêjne perê perê mûz diket. Bêjne xelîfe bêjê nextekê wesa jê xwez e. Wekî neşê nextê te bidet. Ew sitê sobî xwe sozê xwe heta nextê xwe bîne dest getiya perê lê bilo bişe xwedê xera xwe perê neket. Seyvaniştîm û bêştê qulî welî bêştê lebê poçê şêxê ereban gaza gibi etket. Gaza bextiyot ke bêje tê bû min ne qeder next bînê. Bêje hoy hoy. Ew jî robê bêştê qulî welî diyar jî bî kuru bû xwedê ew nextê ji te xwestî. Ne xelîfê Bexdayê bit, Xwedê ne çi kes ne şê û vê îweyê dide te. Vê nextê bide te. Em mirov em şine lol xelîfê Bexdayê û nextê te hingên bên denê jinko te hingên biçin kuro bi yer xwe ker neke. Ez di cayê dî me lol bû bê Xwedê bû bê kuro tu çû te ji xwîna te nehatim xwe jinekê bînî. Gu em ê çi bikin? Gu em ê şine serê sêrêyonekî rû nexwirî. Şivan bê, gavan bê, makîne bê, tu ca bê, kî bê em şelondinê kin. Ve ew seydan jê li wê çadirekê bi xwe wedan kî tê molê xwe bi wan têlê, kî tê molê xwe bi wan têlê. Sed ketê zalamek hat û kerê û barkî ye pêşkê ye û çaketê û se milî ye kupolê û destê dane qekî esranan xwe kêf diye têt têtin biştê qulî alî her ne pêşê ew şelînin çi bêje kuro şele bê kuro tu bobê xwe şele kurê ke şonê şele cerenî xwe wan da bextiyar tu çitin Biştî biro heke te jinê xwestiye tu neşê nextê wî bidey ew molê min hemû bû te. Tu qerde wî hikmetê dîsto molê min bû te. Heke tu xeracê dixwe ku tu çûpekê nûbînî. Biştî biro wellahî min xwe jinê xwestiye ez neşê qenelê xwe bidem bûye bi hatiye. Ew got hemû jî bû te û xatirê te. Qederekê çû got kuro Biro ewa kiço kîya xwastiye hinde qanel ew mol ew debdebe ew çiya tijî kiriye û gu xwedê zirin pirsiye. Kura gu bira bira gu lebê gu ewa kiço kîya te xwastiye te ew molê ha ew debdebe ha bi hev kiye bi hev kiye gu wala min kiço şêxê ereban Mehbûb xanim xwastiye. Hay gu xwaliseyê te. Wellahî bi ew stranê digotin gu daweta kiça şêxê ereban e ya perê ye dana perê. Carî zorî berê xwe da û bo şêxê ereban. Çû bo şêxê ereban çû xaniyê pîrê gu pîrê gu lebê gu pîrê ez ê çi bikim gu xwedê pêxemberan Mehbûb xanimê çadirê bi xwe û tê we daye. Şîşa cihûyê gidiye destê xwe, kêro çeqewî dest xwe vejî yê bête çadira min, ez ê kêrê serê cîgera xwe dem, jehrê xwe wexwim. Tê bi pîrê wesa nabite, tê bi çiyê tê xwe gehînê, biştê şa hengostiyê xwe yê guhort nehat ku. Biştê sêw heye, bêje heye, biştê tu sêwekê bîne, sêwê tînî qet ke, qewê hengostiyê xwe çede tê de, Tu çi bêjtê bêjê Mehbûb xanim tu vê keserê ke ev kesero dûr wekî nêzî bûye vê sêwê hingê re enwê me çadirê de. Ey gubû tu qurbana wê keserê bî çand sêwê re dike hingostî wê tê de. Cê pîrê a xweyê hingostiyê bêjê xwedê wê binî kûnê min. Bêjê min heta niha îwara dawet hin nedaye. Izna dawetê, gerçî Ereb li wê tileyzin sazê wan, cazê wan, hê wê seyrangeha wan e keyfê dikin, min wek nedaye. Qirara xwe nedaye ke biçim. Ez ê qirara xwe dem, wextê min qirar da dê biçine Cirîdê. Bila bextiyar bê nav siwaran de heke min Cirîda û begem kir, Xwedê ez ê gelê biçim. Ez bergem neke Xwedê ne xwe rezîl dikem ne we rezîl dikem. Bêjitin roj hat sibê ji emir da got kene siwar dekene meydanê bê tileyzin hespê wan tileyzin û het diçin û het tên û yê re kurê Xelîfê Bexdayê Bextiyar hey nav cihan de razaye, çayê xwe miçirîm yê dodê ku qehwekê dem ez ê re biçim ku niha Mehbûb xanim çi dike, Mehbûb xanim jî kê kursî havêtiye bin çadirê de maye hêviyê ku dê Bextiyar çanî bêtin. Çaxekê têtin perê berdete Bextiyar. Wextê berdetê Bextiyar be tirewit. Tirewit qederekî hindî çewê yorê qete diket Mehbûb xanimê dibe. Çaxekê Bextiyar lê dizewire gurzekê lê didet. Gurz bêne matolê wan hebûye. Matolê xwe sepişto Tînde ber çûka Mehbûb xanimê matalekê lê dide erdê didet û diçit. No dawetê no şênikê derdikeve bişte pîrê bila îşevê min bibet. Bila îşevê min bibet. Şevê diçit Mehbûb xanimê tingiritin derdikevte rê qederekê diçin bêje qulî welî kes pê me tê bêje nexê bêje Bextiyar bêje Xwedê ez niha wî kiçikê hingê min biçim. Dê bêje kurê xelîfê Bexdayê hate nav şêxê ereban de kiça û hingê xef dizîkî hingî çû. Xwedê ez ewê qebîl nakem. Tişkey poredete yekê bêje hê hereke delalê ke goze bêje Bextiyarê kurê xelîfê Bexdayê hat û mehbû xanima kiça şêxê ereban bi xwe hingêt rewand bire memleketê xwe. Wextê westa dibêjinê got Tabî esker kirin dana pê. Dana pê ya werê hatî gotê qulî welî zewrine herbê çadirekê wedet mehbîb xurmê dante tê de û bextiya pelewanekê şertê xwe bîye. Kevte navan şerê diketin du rojan û Hewer qulî welî bextiyar têne nav şerê de direwin. Direwin diçin ew her sê egîdê bavê wi çadir wedane li wê ne birayê wan yê piçî radibin bêşte birayê xwe bêje û rabe bira bêje çi ye bêje xwedê pêxemberan keilê xelîfê Bexdayê heme dexmelî bîne. Ewa qulî welî rawîne Bextiyar hêrana şerê de em xwe gehîne Bextiyar. Bêje radibe Diçe set ketê kuro qulî welî gu binê hezi donin. Gu lebê lebê kuro ko axayê we gu axayê me kuştin em jî me rew xem rewîne. Kuro gu xwedê hîn dûre dike. Dest pê wan gerê diden tojne binê çadirê her sê biro şiyê xwe ve diçin. Diçin bêjne Mehbûb xanimê bêje wallah heta bi saetê pêşiyan he jî min dîtiye herb kiye şer kiye belê Xwedê ve saeteke min hojên ne her sê biran nara da kene navan ew ma wê mala xwe nehatî çûn bextiya hingê te îna hatin û ew jin ku wîna ne û wê gu bira ew hede egîdê te lê ye. Yo te tu bikuje, te tu bi efîke, biştê ez ê efîke biyazê. Bijitin ew hat bi manî hespa gêder wan çî dike ar egîdan. Dike noke bije robin biçin dîsa bina egîdê xelîfê Bexdayê bije Xwedê me gelek ji we minet he. Em egîd wextê cihekê çûn em cayê dî nazivirnê. Bije xatira xwe cê dixwazin bije Em destê xelîfê Bexdayê moçî dikin. Xwedê îşê te lê bîne, jinka we te hingê tê te li wê. Bijî heft şev, heft rojan kene sal, zirne, dawet. Ew gehişne mexsed mirazê xwe, em jî ne mala xwe. Êla xulametî. Heke bavê sêvê sêvê dame dame veke nedame wezeyn beyna xwinê bavê sêvê bike la neya retî reheyva aqlimê lê mala min ê.